Piştî derba leşkerî li Tirkiye bi milyonan mafên mirovan hatibû binpêkirin. Servan çewsandina mafa komeleya mafên mirovan ango îhade sala 1986 da hate damezrandin. Nav 32 salan da îhade mafên bi hezaran kesî parast û caran jî bi xwe rastî êrîşan hat. Rojên çûyî 19mîn Kongreya Giştî ya Asayî ya îhadeyê li Enqerê hate li darxistin. Gelek mêvanên biyanî û nûnerên saziyan jî beşdarî vê kongreyê bûn. Eren Keskin û Öztürk Türkdoğan careka din bûn hevserokê komeleya mafên mirovan. Hevseroka îhadeyê Eren Keskin 32 salê îhadeyê wiha dinirxîne. İnsan Hakları Derneği 12 Eylül Komeleya mafên mirovan piştî derba leşkeriya 12 îloneyê wek yekemîn rêxistina sivîl hate damizrandin. Ji bo vî jî gelek girîng e. Ji bo ku ew demana kesî nediveriya ku qise bike. Milîtarîzm li her derê hukm dikir. Komeleya mafên mirovan di demekî wiha dijwar da hate damizrandin. Her gav dijî desthilatiya mêran, dijî nerîna civakiya cinsî, feodalizmê û milîtarîzmê tekoşîn kir. Di nav van pêvajoya da gelek rêveberên me jî hatin qetilkirin. Komeleya mafê mirova dema mafê kesan diparast gelek caran jî bi xwe rastî êrîşan hatibû. Rêveberê îhadeyê Racî Bilîcî van binpêkirina mafan gava derbirîn dike hestê wî jî yekser diçe ew deman. Saziya me bu 32 sal kul Türkiye parastina mafê mirova dike û li ser nirxê mafê mirova xebatek pir birûmet dimeşîne û pir jî zahmet, pir jî bedelek giran dide. Heyanî vê demê gelek rêveberê me hatin qetil kirin, gelek hatin işkence kirin, hatin wenda kirin û hatin ceza kirin. Li wê demê vir da em rewşa Türkiye li ser pênlêkirinê mafê mirova xebat dikin, rapor amade dikin û vê van rapora jî bi temamê raya giştî ra, raya devletên biyanî ra parve dikin. Li Stenbolê li ber Galatasarayê dayîkê Şemî êdî nikarin bicivin. Roja ku Kongreya Komeleya Mafê Mirovan li avahiya Hacî Bektaş Veli hate durustkirin, dayîkê Şemî jî hatin li pêş vê avahiyê rûniştin. Rayedarên îhadeyê mêvanên ku tevlî vê kongreyê bûbûn û di nav vana da jî hevserokê giştî yê HDP'yê Sezai Temelli jî beşdarî vê rûniştinê bû. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.